ji serdana paporo di xwedanê de mabûm. Ji serdana paporo dihatim. Paporo hevalê min ê zarokaniyê ye. Mala wan li Rexê bajêr bû. Wê rojê dîsa ser xênî kevokan difirîne. Yek ji kevokên wî qê gelekî xweşike û xweş texleyan davêje. Paporo ji kêfa kevokê re xweşbîr dike ku li ser xanî ye. Çavên wî li kevokaye dimeşe û dixênî werdibe. Diya wî gotibû, Xwedê ew strandiye. Hew destekî wî şikiyaye. Paporo jî bi piyê xwe yê pêçayî li hember min rûniştibû, wek tiştek nebû be ji min re qala kevokên xwe kiribû. Rûyê wî sorêk û dexdeqî bû. Gava dipeyivî wek nêçîrvanan ji mezinkirina tiştan hez dikir. Yê wî jî tevhê wî wisa bû. Dema qala kevokên xwe dikir, rûyê wî yê sor û dexdexî dihatin guhertin. Vediguherî rengê pembeyî. Rûyê wî ronî diketê. Wê gavê heyecana wî hêjayê dîtinê bû. Ji zarokaniya xwe ve şelwerê reş li xwe dike. Zivistanan çi bi ser şelwer de li xwe bike, êlegekî jî bi ser de li nav piyê xwe dike. Zincîra saeta ku dixe bêrîka xwe jî bi awayekî were dîtin bi êlek vedike. Ev tarzal xwekirinê ji kalkî wî jê remaye. Zarokiya xwe de ji hinda kalkê xwe yê papor temîr dikir ve nediqetiya. Ji bona em bi lîstikê bilîzin, me tim diçû ew ji wira dibir. Navê paporo jî ji kalkê wî jê remabû. Di cejnan de bi xerciyên ji kalkê xwe disten ji me re ji dikana balîf û gazoz dikirî. Ji wira me berê xwe dida sînemayê. Wexta balîfo bi wê bejna xwe ya dirêj û wî qilafetê xwe yê girs ber bi me ve dihat, çavên min diçûn ser tirêla zikê wî bê çawa dihece. Niza çima ditirsiyan bi ser min de bikeve. Zilamekî wek hûtekî bû. Tim di ser berçavka xwe re li me dinerî. Bi dengekî zirav ku mirov bawer nedikir ji wê bedena girs derdikeve, ji me re digot: hûn çi dixwazin? Gelekî kêfa paporo ji serdana min re hatibû. Bi xwedandanê re gihaştibûn hinda apartmana ku berê li şûna wê avahiya sînema hebû. Li dewsa avahiya yekqato niha apartmaneke mezin hebû. Gelekî germ bû. Ji bona xwe bidim ber siya wê û bêhna xwe berdim sekînim. Wek gelek tiştên ji jiyana min kêm bûne, sînema jî tevlî bîranînên min li rabirdûyê mabû. Şevên havîna dema ku zilamên çê yê fîlman di perdeyê de xuyanî dibûn, dengê çepik û fîkandinan tevlî şevê dibûn. Wek ji zarokaniya min hinek tişt ji destê min hatibin girtin, xemgîn bûm. Ji ber vê min nema xwest xwe bidim ber siya vê apartmanê û bêhna xwe berdim. Meşiyam. Ji min hebû ku bi avahiya sînema ya xerakirî re tiştên ji min kêm bûye. Ketim wê ferqê ku bêyê hemdê xwe bîranînên nûh didim hev. Wexta ku giham texma dikana balîfo ji tîna qirika min zuha bûbû. Min ji dolaba li ber devê dikanê ye rehiş û şeyekê avê û min xwe da ber siya darê. Ji germa havînê ji min hebû ku dûxan dike ji serê min here. Li hundir dikanê balîfo, keremê xêvik û zilamek hebûn. Keremê xêvik ji cihê xwe pengizî. Bêronî li min qelibî. Ne ji darê bûya, hindik mabû ku ez li ser piştê li erdê xistama. Balîfo bi yê dikeniya re diğeyîdî û digot: Tu çi bêhaweyî yaw? Ma ne guneh ye ku hûn carê lê wisa dikin. Keremê xêvik ji ber xêvikiya wî, bavê wî her meh jê re hinek pere davêt bankayekê. Yê dikeniya jî wek gelek kesan jê re gotiye: Wexta ku dihatim min dît çalakvanan agir berdabûn bankayê. Ji kerem hebû ku banka ya wî bû û wek her car bi wê heyecan û tirsê diçû pere û bankaya xwe ji şewatê xelas bike. Ez li ber vê kirina zilêm ketibûm.
Li vê dinyaya ku em hatine lê bîranînan bidin ser hev, hinek pêkirina êşên hinekên din çi tiştekî xerab bû. Keremê xêvik bi bayê bezê ji ber çavenda bûbû. Niha lê fikirîm bê wî çi hîs kiriye. Yolsuz Ahmet hat bîra min. Wexta ku di bêrîka wî de pere nema, pêrgî kê bihata bi wî dengê xwe yê xurt digot: Yol var mı abi, yol, yol. Mirovan pê zanîbûn ji ber hewcedariyê pereyan dixwaze. Didanê. Hîna wê çaxê min fêm kiribû ku divê mirov ji ber kêmaniyên kesî henekê xwe bi wan nekin. Wek nihal pêş çavên min e. Wek her car porê wî bi paş de şehkirî, bi bedlekî paqij, bi wê sewta xwe ya tûş, ji wê jinka ku ji wê hez kiriye, ji xeyala wê jinka ku ji bona wê aqil berdaye û dîn bûye re kilaman dibêje. Hîna di zarokiya xwe de min fêm kiribû ku evîn mirov dîn dike. Vêya jî bi saya Yolsuz Ahmedê ku ji ber hezkirina xwe dîn bûbû elimî bû. Bi bîranînên xwe re dimeşiyam. Ne bi saya paporo bûya, îro ew ê bana nehatiba bîra min. Min xwe gihan cihê ku dolmîşên xeta Mêrdîn û Qoserê tên dûra re derbasir min. Li ber siyê sekinî me. Di cihê xwe de xwêdan didim. Dolmîşa ezlbendê me hat. Min destê xwe lê rakir, li ber min sekinî. Min xwe li ber camê girt, min cam vekir û rûniştim. Hinekî li pêş dîsa dolmîş sekinî. Gelek rêwiyên din li vira swar bûn. Nizanim ji germa bû, ji çi bû xewa min hat. Min jî çavên xwe girt. Bi êşa eniya xwe re ji xew şiyar bûm. Serê min li paldanka pêş ketibû. Ji fêr bi xezeb ji dolmîşê daketibû. Teşî xewê bûm. Ji taksiya ku li pêşiya dolmîşê sekinî bû, çi bibînim? Çar zilam pêya bûn, her yek ji wan wek stûnên apartmanên dehqato bûn. Duduyan ji wan êrişî ji fêrê me kirin û herduyên din jî ew jevdû dikirin. Ji fêrê me ji destê xwe re nexerab bû lê Xwedê qewet dabû wanên din. Piştî ku bêhna xwe fireh kirin, li taksiyê swar bûn û çûn. Ji fêrê me vegeriya hat, li cihê xwe rûnişt. Wek barê kamyonek çîmento daxistibe lê hatibû. Xuya bû ku jê nedihat dolmîşê bajo. Piştî hinekî kiribû nirçe nirç, serê xwe hejandibû û dolmîş ajotibû. Di wê navberê de deng bi kaloyekî ketibû. Kalo li paş fêr rûdinişt. Kalo gopalê xwe bi şida li jêra dolmîşê dixist û digot: Helatî vê felekê binare kero. Em ewqa zilam di vê dolmîşê de ne, xelk radibin, li pêş çavên me li şfêrê me dixin. Xwarzê kat xwe bigihîne wan, eyn em ê îcar bavê wan bişewitînin. Bi van peyvên kalo re ji fêrê me ruh pê vehat û xwe gihan taksiyê. Bi selektor û îşaretan ew da sekinandin. Dolmîşa me jî sekinî, ji fêr ewil tiliya xwe danî ser otomîtîka deriyê ortê, derî vekir ku em rêwî tevlî kalo dakevin herin alîkariya wî û ew jî daket çû. Vê carê her çaran bi hev re li şfêrê me dixistin. Heta ku têde betilîn li şfêrê me xistin û ew wek telîsekî kayê avêtin erdê û çûn. Wê kelekela havînê em binê wê tavê de di wê dolmîşa sincirî de xwêdan didin û bêdengin. Şfêrê me ji nav wê toz û rimilka erdê rabû. Xwe dawşand û hat di dolmîşê de rûnişt. Kêlîkekê bêdeng ma. Dûre fitilî ser me rêwiyan û got: Erê law we alîkariya min nekir, nekir. Ma qey nedibû ku hûn me şevdû jî bikin. Deng ji me kesî çênebû. Min xwe da bende xwediyê gopêl ku tiştekî bêje, tew li xwe hoy jî veneda.